Silav û rêz, bîner û guhdarên berêz yên bernameyê bi zelalî, xoşhalîn careka dî me ew hewe ji van nîbû ve bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê hewe bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz, bi zelalî ji dil û can dibêjîtin. Supas bo hewe hevalê hêja Muwelîde. Supas û pêzanîn bo te hevalê emrê min Muwelîde. Bêjîtin ez memnûnê te me Muwelîde. Xelkek dê bêjte min eve peyvêt kolanê ne. Bes baweriya we ji Xwedê bêt ji kolanê jiyana bo me têt. Careka di jî dê bêjim hevalê şevên tarî Muwelîde. Hevalê emrê min Muwelîde. Hevalê 27 sala Muwelîde. Heker her bextekê me hevalek 27 sala hebî dê çawa lê dûr bî. Walla heke tu ya germ nebayî te ez nesotbam da xwe te werkem şev û roja Muwelîde. Bila xwedanên peyca jî çi tişta bêjin ser van axiftina bila bêjin. Supas bo hewe ku we xûl me kiriye xwedan. Supas bo hewe sereray hindê ku parê xwe we jî hîn kare bê dene me bes her supas bo hewe sereray hindê ku hîn hindek cara kare bê jî li me qet etken it wextê xwe jî dana den supas bo hewe. Supas bo hewe ku hîn şiyayîne bêjine hikûmetekê 27 sal e em jî wezaretekîn rastî yanî viya ba hîn jî wezaret ban wezareta muwelîdêt it kolanê de. Viya ba hîn jî wezaret ban we jî çinku hîn xizmetekê dikin 27 sala li ser me minet e. Supas bo hewe muwelîde û em parê xwe jî deyn supas bo hewe. Mêvanê xeleka vê carê mamosta û zor berêz mamosta Beşîr Muzîr ye ku nûnerê parêzgeha Dihûk ye lijna bilind da muwelîda da ya serperiştiya muwelîda mamosta Beşîr evrûke mêvanê me ye ku bi têlefonekê camêrî berhevbûna xwe diyar kir li vêrê ku mêvanê me bî sereray gelek pêkolên dî bû gelek kesên dî lê kesek hazir nebû mamosta Beşîr vêrê hazir bû lewma ez ji dil û can supasiyê te dikim mamosta ku tu evrûke li vêrê amade bûy bo bernameyê bi zelalî. Spas bo we jî bo bernameyê we û bo vê derfetê û silav û rêz bo bînerên kanalê we û di xizmeta xelkê xwe de yîne bo her pirsyar û bersivekê Zor zor supas. Amadebûna jenabê te di bernameyekê zindî de ekîd eve xemxorî û xizmetê digehînîtin. Mamosta em dê li destpêkê behsê hindêkên ku dê kengî em şêyn tiştekî rêk û pêk yan xişteyekê rêk û pêk ku xelk çinku vê gavê gileyî ser hindê em dê heyne ser hindê kare bo me dê û heta dîmayê lê gileyî ser hindê ye ku xwedanên muwelîdê vê gavê dibêjît em hinde pareyî ne wergirîn xelkek jî bo wî ew jî yê giran e yan bo wî berî nûke jî yê giran bû kengî em digehîne hedekê ku bêjîn madem hinde saeta kare bidaye hîndê li dîv saetên xwe parey den hewce naket heyva sê kare bi am geleka hey dê kêm parê den çend saeta daye xelk dê çîte di serê wî de dê hinde para detin bo xwedanê malî dê jî nabîte îz'ac bo me jî dê bîte tiştekê rotîn. Belê, bi rastî pirsiyareka cihê xwe de ye û ev bersiva vê pirsiyarê jî bi rastî ne ez şêm bidem, ne ew ê muwelidê kar diketin bide, ne ev ê li ser bêjin kertêkê hereba giştî jî şê dibide. Çinku çinku bihayê empêrî li ser du fakterê serekî tête danan. Yek ji wan a kerestê gaz wayî le ku ew kerestê serekî ye tête sotin û kehreb pê tête berhemînan. Ku muwelîdê me bi kar tînin kerestê gaz wayî lê. Ev kerestê henê piştî sala 2005 yanî bi mawê çar sala ye wekû hikûmet ev piştevaniya carat kirî ya birî. Êkcarî sed dersedê ya birî. Nûke ev madê he madê gaz wayî lê yê bîye madeyekê bazirganî 100% ji bazarî tête kirîn ji layê xwedanê dimalî de ve. Teb'an her ku her tiştekê bû bo bazar û bazirganî bihayê wî û nirxê wî di guherînê de ye. Wextê di guherînê de bî tu neşê pîverekê sabit danî bo hemî cara ku tu bêjî nirxê yek saet empêr kehreb dê meselen parêzgeha Duhokê vê çendê bît. Mîn te ve hemî dumahiyê di heyva dê têkrayê bihayê êk litra empê êk litra gaz wayî di bazarî de çendê bûye teb'an ew jî bi şêweyekî fermî ji layê. Bes di wî haletî ji dema musta bibûre bîtin destpêka heyvê bi 400 a bîtin heta dîmaya heyvê çû bîte bi 700 a axir di wê gavê çi lê key. Navendê wê tînne derê her heftiyê. Wesata. Belê her heftiyê nirx tête wergirtin çar heftiya de çar nirx tête wergirtin navendê çar nirxa tête wergirtin. Bo nirxê yek lîtra empêrî gazwayrê. Ew ew nirxe digel demjimêrê di karkirina muwellî de wê mehê de ka çend demjimêr in daxilî bernamekê hesabê dibîtin piştî du mahîkê encamî didete te ka nirxê yek saet empêr bi çendê ye. Bo nimûne dibêjim nirxê yek saet empêr vê mehê 42 dînara bû. Silêmaniyê jî, li Hewlêrê jî, li Duhokê jî. Yanî wekû nirxê yek saet ampêr li her sê parêzgehên Kurdistanê yek nirx e. Dê mîn te ve ew jimare, ev 42 e, dê te lêkdan bi jimara saetê ku muwelideyê şolgirî. Bît li parêzgehekê 24 saeta 5 saeta da bîte şolî, 10 saeta da bîte şolî. Yanî ferqî di vêrê de. Sercemê saetê mehê yê ku şolgirî. Mesela bo nimûne Silêmaniyê 250 saetayê şolgirî. Tamam. 250 saet lêkdanî 42 bike ku nirxê yek saet empêre tê bîte 11,000 dînar. El Duhokê 257 saeta şolkirî 257 saet lêkdanî 42 dînarê êk saet empêr bîte 10,750 dînar. Bo vê mehê. Ji ber hindê ev ev têgehiştina hinê fere yanî evê ku vê vê kare vê kar tênîtin û em hemîne jî wekî te tu wê helbesta xwe de gotî bi rastî min wekû helbest wergirt. Yanî her kesek bizanîtin bi eşkerayî bi ron ka çawa nirxê empêrî tê de destnîşan kirin. Yanî êkê ji biradera pisyarê ji min diketin bi rêka Facebookî min ji bîr kir ez bijîm ewe guhdar û bînerên berêz hînê şên bi rêka Facebookê min Bilbil Şêx Ebdullah her Komêntek û pisyarek hewe hebîtin hîn bo min firêken an heya xwedê dê êkser li mamostayê hête kirin an here êker êkser jî nebî dem dê bo hête destnîşankirin û dê gehine hewe. Êk ji biradera em hatine ser wê pisyarê berhindê dibêjim. Pisyarê li min dike dibêjite min boçî ciyawazî di navbeyna empêrî de heye bo Hewlêr û Silêmanî û Duhok. Yanî heman ev pisyare ev bersive bû eva ku cenabê te gotî fere xelkek heqet lê bête têgehandin. Mamosta, li parêzgeha Duhokê di vê heyvê de me çend demjimêra kareba muwelîdê hebû? 257 demjimêra. Yanî kewata rojane heşt point 26 saeta rojane ya şorkirî. Mehê hemiyê de 31 roja de sercemê saeta dibîte 256 û kesrek Zor baş e. 257ek. Pisyarek xwe dixuliqînî di serê min de ez bijme cenabê te ew jî Saet duwê şevê kare bête qet'ekirin. Ji mêjeye gengeşe li ser vê. Mamosta, ev e ser çi binema hatiye danan ku li demjimêr duwê şevê di çilê zivistanê de li befr û baranê li şevê tarî wekî em kurdî dibêjîn ti bil çavanê êk û du nebînin, ser çi binema dê li wî wextî kare hête qet'ekirin? Hizra xwe çi çi tişta da nekiriye tinê malî de reheta xwe werbigirî? Nexêr. Yanî bersiv berovajî wê çendê ye. Malî de hest ket 24 demjê re şol ket çunku dê qazanca wê pitir Ne em behsê heykelê malî de yîne ema xudanê malî dê ekîd hest ketin ku wî wextî 24 saet de kar biketin Şolê wî ev e. Dahatê wî pitir bîtin. Her çend e dê zehmet e bo malî dê wekû mekîne yanî wekî meselan tu mekîneyekê bo nimûne tu meselan em şehrezayî te di malî de nebît hizra xwe seyarê de bike. Tirimbêla xwe. Tirimbêla xwe de bike. Tu 24 saeta tirimbêla te di karî de bît yan rojê mesela tu heşt saeta pê biçî yan şeş saeta pê biçî zana kartêkirina wê çend e. Bes sere ray hindê ew dahatê wan dê pitir bîtin bes çi ye li vêrê seyda me weko lijna malî de lijna serperiştiya malî de em weko dezgehekê çavdêrî em ê dimayîn li ser vî karî. Eger ne ne hikûmetê de'm maye, ne hikûmet tiştekê bo diket, kertekî taybet e 100%, bazirganiye 100%. Em ev lijna he serperiştiyê dikin bo hindê îstiqlala xelkî neyête kirin, bo hindê kontrola karê muwelîda bikin, bernamê wan, pêgiriya wan a bi rênmaya, meselê dabînkirina erdî ne, meselê tecawuzata ne, em bo hindê dimayîn. Bernameyê Muwelîda wextê tê te danan û saetê karkirina wê girêdayî rewşa kehreba giştî ye. Rewşa kehreba niştîmanî ye. Wextê te rewşa kehreba niştîmanî ya xirab bîtin, tu neçarî tu demjimêrê di karkirina Muwelîda kêm key eger ne Ê lewma me gotî sûpas bo Xwedanê Muwelîdê çimku kareba niştîmanî ev e halê wê ye. Bizabit. Eger kareba niştîmanî demjimêrê wê kêm bûn û te ew demjimêrê mayî ev ê di gelek. Te muwelîdê pir kirin, dê barê hewlatî gelek giran bê ji layê nirxê emperî Bes boçî duwê şevê, yanî merema min boçî duwê şevê. Duwê şevê dizî dê çêbît, duwê şevê kêşê yên yên exlaqî dê çêbin, duwê şevê dê kêşê derûnî çêbin. Yanî ez duwê şevê li mal xew rabim bawer bike ev zalame jî dibît heke mirov diristayî fikra xwe neket mirov bişê dê mirov dîn bîtin hemî dinya tarî ye hemî erd tarî ye. Rast e, rast e. Bes tu vê gavê te meselen te pênc saet ji duwê heta heftî spêdê kare bimîne. Te pênc saetê teyîn. Em danîn ew pênc saete wextê mirî. Heger tu wan pênc saeta yê yanî yê birîna kehreba maliyê tu bi re'ya te bixîne kîş kîş demjimêre Min çi re'yî nînin ku bêxine kîş demjimêrê bes min hindê dibîtin wextê wî demî kesek ji xew radbîtin yan zarokek ji jinkek rabîtin şîrî bidete zarokê xwe tiştekê li ber sîngê xwe bîn navê gulopekê kare bê. Neçarî ye. Ez heger weselen em wekû lijne wan demjimêrê birînê ji duê heta heftê spêdê bibem veguhêzme spêdê. Spêdê tu dê bêje min medreseyê ten, nexweşxaneyê ten, bazar e, goşt firoş e, mast firoş e, spiyatî firoş e, ev e dê tiştê wî xirab bin îla axirî yanî û şûlê malê dest pê diketin spêdehiya tu neşê li wêrê îden tu neşê li wêrê bibirî. Tu bêye katê êvarî de zistan e, êvariya meselen bînim bo nimûne saet sê û çar û pênc dinya tarî dibîtin nûke Zêdebarî hindê, mehelê dixtora têne vekirin, muxteberê fehsa têne vekirin. Yanî piştî dîraseka ew em zeht keynê ev demjimêrê ku fere bêne birîn di vî wextê de kete duwê şevê de yanî ji neçarî te ew wextê hey mirî bi îtîbar hinde cara jî meselen li dîv pê zanînê ku daîra kehrebê didene me bêjin bahra pitir kehreb em şên ji duwê wê ve bideynin çunku ji ber çi Bar û daxwazî li ser kehrebê di wî wextî de kêmtir lê têt. Çiku înare têne vemirandin, tiştê zêde tête vemirandin û xelk nivît wê fetrê de pîçek barê kehrebê siviktir bît, lewra tiştên di wê fetrê de pitir kare bide. Kengî mulaheze bikin kehreba am di fetra şolkirina welda de kêm têtin. Meselen heftê bo nehê te du saetê teyn, ji duwê bo duwê ji te 12 saetê teyn eve 14 saet. Fere di van 14 saeta de tu bizanî çend kareba giştî hatiye. Çunku ew demjimêrê di kareba giştî di vê fetrê de tên, têne birîn, têne hilgirtin ji van demjimêra, ev ê dimînin, dimînin karkirina malî de. Yanî bo danana bernameyê bi rastî, bernameyê karkirina malî de gelek gengeşe û gelek sergêjî û gelek serêşî jê çi dibin heta em digehîne bernameyekê guncay bo wê qunaxê, bo wê mehê. Û em neşên jî çi bernameyê sabit danîn ji ber ku meh bo mehê ferq e, werz bo werzî ferq e. Û daîmen di wez'ê rewşa kehrebê de me şeş mehê gelek tengavê teng, sê mehê zivistanê ne û sê mehê havînê ne, 12 û êk û du û pênc û şeş û heft, an bêjîn şeş û heft û heşt. Ev her her şeş mehê te gelek kewêdî ne. Ber her du werzê qurs in ku. Belê qurs in, daxwazî ser kehrebê zêde dibin. Zor baş. Cenabê te dibêjîtin, di wextê hebûna kareba malîdê de kareba am zor kêm têtin. Xelkek jî ber û va jî dibêjîtin, bêjîtin çawa kareba malîdê wextê bo me hat? Meselen em dê bêjîn heftê spêdê heta nehê spêdê we ya ne ber wext çûna dewama û heta dîmayê. Xelkekî bo min namê firet kir bêjîte min kakê min eve ezbûek e bo min wî wextî kareba am têtin. Yan bo min wextê ku saet duwê dê dest bi kare bo malî dê ket wê gavê dê rengên lê hêt û dê kare bo am wê gavê bo min hêt. Pişt eve tensîqek e. Ji bilî baş e. Eve tensîq e. Boçî kare bo am berî saet duwê nahêt, boçî saet deh nahêt heta saet duwê, boçî saet nehê spêdê dê hêtin, boçî saet nehê nahêt heta saet duwê, boçî dê saet duwê hêtin. Mafê her kesekê ye vê pisyarê biket. Taban her çend ev pisyare vê dibête kirin ji dayra kehreba giştî an Bes vêrê barê te gelek qurstir lê têt mamosta çimku cenabê te nûnerê parêzgeha Dihûkê ye tu hesêb parêzgerê Dihûkê yî. Temam ez ez cihê şanaziyê ye ez ji berpirsyariyê narevim. Temam. Bes mesela kehreba niştîmanî bo çi di vî demî têt û li vî demî nayêt helbet ev e tu vê pirsyarê xweş rêveberê giştî yê kehreba Dihûkê bikey neşêt bersiva te bide çimku kehreba Dihûkê ya girêdayî tora niştîmanî ya kehreba Kurdistanê ye. Û Yanî berdan û girtina kareba Dihokê destê kesê dayîne li Dihokê. Ne li Dihokê ye. Ya di şebeka reîsî de. Mixabin jî Dihok dimahîk parêzgeh e, bermayîkê di Hevlêr û Silêmaniyê bo tên. Kehrebek ma dê bo te firê ket. Ev e ev e xalek. Taban ev em ev malûmatê te me ji Daîra Karebê bi xwe wergirtîn. Ev taban di vê mehê de ev çar kombînê ser astê bilind hatine kirin. Cenabê te dibêjît bibûre ez çinku bîtin pitir hindek axiftin bêne belavekirin. Eva cenabê te dibêjîtin Dihûk bermahîkê dikare ba parêzgeha Hewlêr û Silêmaniyê bo Dihûkê têne be. Û rêja me ji kehreba Kurdistanê 24 sedê ye. Hinde cara dibîte 26 sedê. Ew po ferza çend ba? Yanî ji wê 26ê jî ji wê 24ê jî heqê Dihûkê tê te xwarin. Li dîv teb'en pêzanînên me ji Rêveberê Giştî wergirtîn. Mehê teqrîben 40 mêga heta 50 mêga watê Dihûkê têne xwarin. Bo kî ve çin mamosta? Çin bo Silêmaniyê, bo Hevlêrê, bo cihê dîtir. Eve xal e. Bes 40 ne rêjeyeka bilind e ku Dihûk wisa pê bikevîte di astengiyê de Bilind e kak bilbil. Bêje bêje bo çi bilind e ez ê bo te nûke hevberkiyekê înim dê zanî ka bilind e an ne. Me wêstgeha berhemînana kehrebê ya Kuwaşê ku ew pişka kehreba tê te berhemînan û diçî de tora Herêma Kurdistanê de li Dihûkê eva Kuwaşê ye, wêstgeha Kuwaşê ye. Şiyanê tu yê berhemînana 1000 megawata ye ji wê mihetê, ser cemê mihetê. Nûke bi hizra te çendê berhem tînîtin? 50 megawat. Egerê nebûna sotemenî. Sotemenî. 50 megawat mihetay ku şiyanê tu yê 1000 megawat bin. Tu 40 megawata 50 megawata ji hisa Dihokê yanî nevrêkey. Yani çi digehênît? Yani şiyanê miheta te bi xwe. Zor baş e. Ser cemê ku mihetê te ew diket. Ev ji bêxwedaniya Dihokê ye. Taban. Ev e xalek. Yani Dihokê xwedanek tê danîne pisyarê li mafê me biket. Pisyar tê te kirin. Hiç kesekê Bes kes guhê xwe nade tê. Hiç kesekê dirêxî nekiriye ez mesulum bi axiftina xwe ser pisyarkirina ser vê rewşa kere. Ji mudîr amê bigire, ji muhendiza bigire, ji muhafizî bigire. Bes kes guhê xwe nade tê. Nîne. Nayê te kirin bo çi ez wê nizanim. Ev bersive divêt wezareta kehrebê bidet. Karîsa ji wê mastir çi ye? Eger kehreba Kurdistanê ser da biçît, dihok neşêtin ji 400-500 mega zêdetir wergirît. Dibêjte te bû, dê bê bû, bû çiku şebeka me ya veguhastina kehrebê, wekî daîra kareba dihokê dibêjît, bêjîtin neşêt tehemila kêşana wê kehrebê biket. Me kewate me muşkîleyat tora veguhast. Kareb li Kurdistanê zêde jî bît xelkê dihokê hîndê di vê halî de bin. Sinûrdar e neşê ji vê zêdetir wergirî. Çareseriya tenha çareserî çi ye ku rewşa kehreba dihokê pitir lê bê, zêdetir lê bêt û baştir lê bêt? Ew e tu wîstgeha kaşê bideye şûrî. Wextê tu wîstgeha kaşê bideye şûrî, ew e bo te berhem têtin, tu şê ji vê rê wergirî hisa xwe berî biçîte di şebekê de. Yanî ew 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 e bo me têtin û ew xesaîrê bi rêkê ve û ew mişkîlê di veguhastinê û şebekê û zeîfiya şebekê te namînin. Tu dê şê pitir vêrî hisa xwe wergirî. Mesela hela wê ew e wîstgeha kaşê bête bikarînan. Wîstgeha kaşê vê gavê bi kar nehatiye. Yanî mamosta dilê me bimîn te bi me ve, bi xwe bikeyî negirî jî heke kare bi li Kurdistanê zêde bît û halê me ev e bît. Em dergehê yekê dî biqutîn ev e peyama Xelkekê ye li def min nîner min digehîn me te ey hikûmet, nîner min digehîn me te ey mihafeze, nîner min digehîn me te ey wezaret. Henî ev xelkê feqîr û reben kî ve biçît? Heke kareba Kurdistanê ser da biçît jî hisa me her ev e bît hindî wêzgeha kaşê kar neke. Ev rastiyeke tehl e û. Xelkê parêzgeha Dihokê şer nekiriye bû dijî daiş, xelkê parêzgeha Dihokê Kurd nîne, xelkê parêzgeha Dihokê Pizra Kak Bilbil, Kurtî Duhûk jimare êke di hemî qurbanî dana de. Tamam. Jimare dumahîke di hemî îstîhqaqat û mafa de. Kurtiya ev e. Bi rastiyeke û em ê dibînin. Zor baş. Ez bêjim gihişt ma hewce nake zêdetir ez jî xwe bişidînim û heqet geriya xwe jî xirab kim. Mamosta em dê yên me ve ser babetê xwe ew jî danana moletê muwelîdê ye. Çawa min dibêtin ez wisa biçime dî babetî de çawa her kesek dêşêt muwelîdekê dayîn. Êkê wekî min taxek li cihekê kêmiya kare bê hey şêt muwelîdekê bidanît yan jî hindek rênma hene cenabê te dê vê gavê me behs ketin. Her kesekê mafê hey bo danana muwelîda wisa yê hatiye têgihandin ku hindek kesa yê xwe danaye ser van muwelîda û îstiqlal kirî û ev e teb'en em hemî cara evê înkar dikin. Ev e waqi halek bû di wextî de van kesa evê teynî yanî meselen bê Duhokê 150 160 kes in muwelîde heyîn danayîn. Here Zaxo pê jimarê, here Akrê pê jimarê, here Berdireş pê jimarê. Yanî te te deha bîsteha mewqeê te heyîn her mewqeekê kesekî ye. Ew kes kasib bûyîne di wextê xwe de dest vî karî kirîne û ketîne û berdewam bîne li ser vî karî. Ev e şlayekê ve. Şlayekê dî ve ew kesê tê bi wan dî danîtin bo nimûne wekî te gotî taxekê pê tê vî danan em weldekê ye. A xelkê wê taxê dê daxwazê ket. Daxwazê ket em dê ragihînîn filan taxî bira pê tê vî bi danan em weldekê ye. Her kesekê bê li dîv rênma û mercêt me heyn bihêtin bibînît merca û rênmaya û biçit welîdey danît. Em wekû lijne dê erdî bo peyda kin bi rêka tensîqê li gel belediyê hemî asankariya dê bo kin ku bêt danan. Pirsyarek welî hate azdirandin ku bo çî nabîne munaqese. Temam. Munaqese. Dayê me ser ew ê. Axir munaqese tiştek e neyê sabit e da tu munaqesê li ser key. Meselen bo nimûne ev gilase qîmetê wî hizar dînar e. Temam. Tu dê munaqesê li ser key bira kî dê kêmtir bo min çêket vî gilasî. Tu bişte te yek dibîj 750 yek bîj 500 a. Çunku qîmetê wî yê tesnî'ê sabit e. Bes di kehreba muwelîda de tiştê sabit nîne çunku min gote te 60% ji bihayê empêrî îtîmadê li ser gazê diket. Gaz jî neya musteqir e, tîcarî ye. Cara 500 a, car 550, car 600 a, car pitir e, car kêmtir e. Ev ê tê di munaqeseyê ke ser çi esas dê munaqeseyê ke nizanî dê ser çi esas diket. Tu dê hî bêjî bira Mesela vê bo nimûne vê heyvê sera saetê bi 42 dînar e û tu dê hî bêjî ez dê 35 a saetê dem. Te we got tu hatî te wergirt gaz ji pê 600 a çû 700 a. Dê bîte kevîte para parê dergeyê parêzgeha Duhokê de. Bes çi ye? Em şê munafesê ser hinde tiştê dî bikeyn. Mesela tu dê propozelekê pêşkêşkê lijnê key, dê bêjî bira ez dê hêm, dê hindek malî da înim, mercê teqeniyeka nî tê da bîtin, yê dikatim bin, ez dê gazeka paqij bi kar înim ku jîngehê pîs nekem, ku bi dengî îzaca beşdarê dixwe nekem, dewrûberê dixwe nekem, dê ketelokê dixwe înî, dê bêje eve maliyê min baştir in. Wê wextî de em şên munafesê peyda keyn, meselen bêjine evê xudanê maliyê bira tu dişê van merca bi kar bînî, eger tu neşê eve bedîlê te ye hey dê dê êtin. Û me nûke jî dergehê me yê vekiriye û ez dibêjim ji ez mesûl im vê axiftinê her kezekê daxwazî hebît bo danana welda an cihgirtina hindek ji van evêt meselen pêgirî neken me têbîniyê li ser hinde ciha heyn me yê hindek ji wana bi xwe yê bêzar bît. Yanî delîveya hey hindek kes raken malî dê wana hindekê dî bes baştir e. Hindek jî yê bêzar bîn ji karê xwe yê malî de Yanî erîzeyê di bo me nivîsîn, daxwaziyê dinivîsîn ku derfetê bidene min ez dest ji karê xwe berdim. Bo min nasarifît êdî, bo min ez neşêm vî karî bikim, ziyanê fi me dikevin. Zor baş e. Me ew ê dananîn li dev xwe wekû yedek, her kesekê bêt, amade bît, danît li dîv van merc û rênmaya, em şîn wî wextî bêjine wî kabrayê vê daxwazî kirî ku dest ji karê xwe berde, Were yekê hatî cihê te. Ev yekê hatî kerem ke cihê xwe bo berde û. Rast e bername bi zelalî ye bes ez neşîm navê hindek mirova bêjim da wekû rêklamek neyêt yan sibahî kêşe bo wana jî dirist nebît. Dibêjin du kes yan sê kes yan çar kes ti bilê destekî na tê naperin li parêzgeha Dihokê kompanî hene dişên Dihokê tarî ken. Heke Ji çi layekî ve ye? Ji layê nebûna karebê. Her gava her gava parêzgeha Dihokê mercên xwe li ser wa qurs kirin û cêbecê nekirin, hindî hind ewa mişterikê tey ser astê parêzgeha Dihokê, heke ew karebê nedene parêzgeha Dihokê, dê parêzgeha Dihokê tarî bît. Yanî wek tehdîd. Ne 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 wek tehdîd. Ez bawer nakim kesek wê curetê bide te xwe. Eger wek jimara mişterika. Wek jimara mişterika. Ne wekû tehdîd. Heke hat û hikûmeta herêmê mercê twa cêbecê nekirin û ser negirt û ewa jî malî di xwe rakirin, yanî ewa hin mişterikê hey dê dihok tarî bî. Kak Bilbil, çi merc li ser hikûmetê nayêne ferzkirin ji layê Xudanê di malî de be. Bo nimûne evê heyvê Me pêşwext kombonek kir, me hindek pêşbînî hebûn bi taybet dayra kehrebê, gotî em dê şên di van 14 saetê bernameyê malî de em dê şên pitir ji heft saeta karebê bideyn. Kewate wextê te heft saeta pitir da, yanî molîde dê kêmtir ji heft saeta şol ke. 14 ne, heko te ji hefta pitir kareba am da min, dê min şeş saet û tiştek bînin. Me texmîn kir, Cenabê parêzgarî pirsyar kir, got, Baş e, eger kêmtir ji heft saeta şûl ket, dê bihayê empêrî bîte çend? Nîv bernamicê tes'îrê me got tê Seyda, dê bîte 8500, ne, neh û 8750. Got ne, bikene heşt û nîv. Me got heşt û nîv. Piştî hingê rewşa kehrebê çunku ne destê Duhokê de û em neşên pêşbîniyê di pêşwext bikeyn, rewşa kehreba niştîmanî têk çû. Wextê têk çû, ew pêşbîniyê di pêşwext hatîne danan, bo hindê se'r bibîte heşt û nîv, Têk çûn. Bihayê empêrî li gel dîv hesabata derket 10750 dînar. Mehna wê çilê hat ferqî 2250 dînar. Me îlan kir, me got çunku biryara pêşwext li parêzgehê hatiye dan. 8 û nîv in û xelkekî ji layê derûnî ve jî xwe bo 8 û nîvayê amade kirî. Rast e heqê wan e 10 û 750 ne, bes wekû rêzgirtin bû biryara parêzgehê, bû biryara lijnê û ew layenê peywend evê peywendar evê beşdarê di vê kombûnê de wekû rêzgirtinek bû vê biryarê rêzgirtin bû hesta xelkî tu vê 8 û nîva wergirî. Ev du rub'ekê dimayîn wekû parêzgehê îdara parêzgehê dê bi stoyê xwe ve wergirî dê bo çareser ker. Çi lê hat taban îtîraz kirin. Gelek çûn pare 10 û 750 wergirtin. Geleka man girtin gotî em na em para wernagirîn dê molata mirînîn. Taban me gotî he çiyê ser pêçiya van rênmaya biketin û zêdetirî 8 û nîva wergirîtin dê pêrabûnê pêtivî derheqê wan hêne wergirtin û ew tehdîda we bi rê ve naçû. Temam. Cenabê te dibêjî tehdîda we bi rê ve ne ez nabêjim tehdîd lê ew axifnên wan a gotî bi rê ve neçûn. Lê di heman dem dijî de tu dibêjî 8 û nîva dê xelkî wergirin çendê dî 2500 dî 2000 rub'ek. Tamam 2000 rub'ekê dî hikûmet dê de tê. Wekû Hikûmet ew muşkîla wê ew dê çareser. Çi wan ne? Çû. Ew axiftina xudanên malî da gotî min bo te Axiftina xudanên malî da gotî bi rê ve çû. Ne bi rê ve neçû. 8 û nîv. Ew 8 û nîvê dixol xelkî wergirtin. Besîn dê du rub'ekê dî denê. Ê heqê wî ye. Ma ez dibêjim. Bes berî nûke hewe nedanê. Berî nûke hewe nedanê. Ne me ne. Piştî wan a xwe nerazî kirî hewe du rub'ekê dî danê. Tu an tu vê hikûmet de tê an vê xelk bide. Tamam tamam. Yani ew Bes bo xelkî yani nûke rast e heqê wan a vê gavê tu bê bi xwe muhamî bigirin biçine mehkemê heqê wan a 10 û 750 ne. Tu neşê înkara heqê wan bikî. Bes çi ku me biryar pêşwext da li ser hindek jimara pêşbîniya yê di kehreba niştîmanî wisa derneket. Yani axiftina xudanên malî da cihê xwe girt. Ez nizanim tu çawa tefsîr dikî. Tu tu mebesta min gehiştî nûke. Nûke heqê wan yê dirist 10 û 750 ne. Ser çi esas em dê bêjinê 8 û 500. 8 û 500 çiku min got te li pêş wext hindek texmîn hat nekirin hêjta li destpêka mehê bû. Dehê heyvê bû duwazdehê heyvê bû. Kombînek hate kirin elesas tewhîda bernamecî bête kirin. Me agahdarî ser wê hebû. Te ser hebû. Tamam belê belê. Cenabê parêzgarî li dumahîka kombûnê ewî ragihand dezgah der 8 û 500 dîf van texmînatê ku me heyn. Zor cane. Keyfa xelkekê jî hat. Bizabit. Ew texmînate derneçûn. Xudanên malî da îtîraz kir. Îtîraz kir çiku gotî heqê me bidene me me zêdetir. Em dîf xudanên malî da çû. Tu ne tu ne li dîf çûy. Te heqê wî tu vê tu bideyê. Durist e. Tu xudanê malî de ye nûke heqê te 10 û rub'eke ma tu dê çawa Ez jî her wed bijim. Vê heqê wa bideyê. Heqê wa bideyê bes. Vê heqê wa. Bes me got te yanî me wekû îdare me got nabît xelk bidetin. Çiku ev heger xeletiyeka hesabê bîtin ya me ye. Divêt wekû hikûmet. Mamosta dê bû cenabê te hindek pisyara xwînim wextê min gelek kêm ê çîtin. Kak Şivan Mûsa behsê hindê diketin bêjtin em ê li sîka bazarê Dihûkê kare dikeyn yanî behsê sîka cil û berga diketin. Bêjtin rojane neh demjimêrê dikare bê deneme 15 hezara li me wergirin. Heqê şevê jî ku ew şeva em dikanê dixwe digirîn û çîne mal wî heqî jî li me wergirin. Şêx Elî behsê hindê diketin bêjîtin boçî kareba şiqa pitir e li ya xwedanên malê bêjîtin 10 hezara li me wergirin şiqa şiqa heker êkê ava yek hebî şiqa 10 hezara lê wergirin lê xwedanê mala 8 û 500 lê wergirin. Ev e du pisyar min ez hez dikim cenabê te Pisyara êkê li dor molîdê bazarî me wekû lijna molîda hîç peywendî bi bazarî ve nîne. Me Destê kê de ne mamosta? Bazar e. Bazareke ku yanî tu bazar sîk Her wekî xudanê cilkî cilkekê firûşteyekê. Bazar e ew sîk sîk ya nîveka bij nîveka sîkê min dibînî ya bazar sed sed de sed bazar dê bi xwe îtîfaqê gel xudanê molîdê kin dê bi xwe gehine rêkeftinekê Çawa bi xwe çêdikin dê çêkin. Me em lijna malîda serperiştiya wan malîda dikin ev ê kare bi dene gereka, dene mala, dene mehela. Ema bazarî nîveka sîkê bazar e, bazirgan e, xudanê dikanê, xudanê malîde jî bazirgan e. Ew her du bazirgan dê bi xwe rîn nexwarê, dê bi xwe îtîfaqekê li ser kin. Ew nisbetî yê di bazirganî. Nisbeta yê di şiqa me teb'an bû da ez rast vekem pêzanîna te. Şiqa Çunku îtîmada wan ya avê jî û ya mes'eda û ya înarê hemî li ser kehrebê ye. Tu neşê ev bernamicê li gereka tê te bikarînan, tu li şiqa bê bikarînan. Çunku te mes'eda ye tu neşê tu kare binevî dê ça bi ser Ber wê mes'edê ew wî parê zêde te. Û ava wan jî nayêtin av e ava wan jî nayêtin heke kehreb nebît. Sihra kehreba malda li şiqa vê heyvê bi 14,000 dînara bû evê bernamicê wan 20 saetî. Û ya şiqê 24 saetî jî Tamam. bi 15,750 bes yanî evro ke axir update wekî dibêjin me. Sihra wan jî guhart û me wekû îdare me daxwaz kir ku piştevaniya wan jî bête kirin. Ji ber hindê sihra 14,000 bo 11,750 dîsa du hefsed û du rub'ek jê vekirin me ku hikûmet piştevaniyê biketin du rub'eka. Dîsan ev ê 24 saetî jî kehreb heye ku bihayê wan jî dîsa ve du rub'ek jê hatine xwar bûne 13 û nîv. Belê. Kak Enwer dibêjîtin gelek cara xudanê muwelîdê zanîtin meselen demjimêr hinde dê kareba niştîmanî hêt. Ew berî hingî bi çarêkekê dê muwelîda xwe tamrînîtin çimku dizanî dê filan wextî hêt. Yan zanî dê kareba am meselen dê çîtin muwelîda xwe hilnaket heta çît û pênc deh deqe çarêkek jî çim paşî dê hilketin. Xelk gelek gazinda vê çendî diket mamosta. Gileya xwe bene dev kê? Lijna Muwelîdan. Qeza Duhokê. Her qezayek bo qeza xwe û ev ve tu dişêyî noke bo nimûne ev ragihandin û konivîsa me ya ragihandina em pêr heyvane em dertêxîn têbîniyeka li binî hey her kesekê gazinde hebin her kesekî têbînî ser xudanê Muwelîdan pêgiriyê bernameyê karkirina Muwelîdan neket an rênmayê lijna Muwelîdan neket Peywendiyê bi Lijna Muelda bike, seredanê bike, dergehê qaymeqamiyê Lijna Mueldayê vekiriye û ji bilî wextê dewamê jî, piştî dewamê jî telefonê di biradera yê di Lijna Dîvçonê di vekirîne, duwê şevê bî, sêyê şevê bî, berê spêdî bî telefonê bikin. Haletê tosa sizayê teyn, rênman te yanî bêjin pê rabûn derheqê we de têna û çendîn Kes me yê siza dayîn haletê tosa. Bes heku xelk heku xelk negihênît kak Bilbil tu zanî sinorê karkirina me en serperiştiya me bi ji kelekê ye heta bêgova. Eger xelk negihênît gazindê xwe, eger skalayê xwe negihênît te me ma tu neşê bi du kesa serperiştiya van hemî welda. Bo zanîn me du kesê teyên li Dihokê dîvçûna van arîşet malî da dikin. Vêca ferez li vêrê jî bêjme bînerê berêz bêjme hewlatê xweş tivî her kesekê gazinde giliyek hebî dergehê qaymeqamiyê vekiriye saet heştê spêdê heta saet sê yê li wêrê bila bên û cemaetê dîvçûnê. Birader gelek pisyara hindê dikin pisyarê te gelek hatine dubarekirin di şil û vekirina me de ez hez dikim gihişt bine heval û biradera lê gelek pisyara hindê dikin ev girgira malî dê di taxên hosayên berteng de Bîtin heta wextekî direng ev denge herê serê wa de naçît kes diristayî sirehetî naket. Kengî em dê li vê kêşê xilas bîn ku cihên malî de heqîqet dewrûberê di mala nebin. Çimku kabrayê şêt fer'î xirê bikete kêbil, kêbilê xwe dikêşît neşêt malî de xwe bete cihekê dî. Zanî mamosta ev bersiva vê pisyarê jî aîdî bajêrvaniyê ye. Çimku Bes ez şê me ku bo çûna xwe bêjim. Vê gavê waqih halê welê hatî, ev cihê di nûke muwelîde lê her ew cih tinê di may. Nûke cihê di vala bo muwelîda êk ji arîşê di mê di mezin ew e. Nûke dê bêjîn li taxekî muwelîde hatine danan, ew taxeyê nî bû, deh 15 mal bûn, 20 mal bûn, sîh mal bûn. Nûke ew taxeyê berfireh bî û yê mezin bî û dewrûberê di muwelîdeyê digirtîn. Yê welê hatî muwelîdeyê di mayne Zawiyeka berteng da wî taxî da. Ya biya waqe hal noke me muşkîla me muşkîla parça zevyayê heyn ku bêne terxarkirin bo malî da. Ji ber hindê jî me ev arîşe gelekê teyn. Ew cihêt em ciha bo bibînîn cihêt bedîl hebin li gel belediyê rastî ew jî harîkar e hindî cihekê bedîl hebît dibenê. Eger nebît waqe hal e te çi cihê dî nîn bibeyê. Yek ji biradera navê Dilşad e me gelek behs kir kak Dilşad bes bêjtin xwezî min zanîba ka dê em kengî Li vê kêşa malî da xilas bîn û bêjtin eve em hemî bêzar bûyne li vê sehbetê û da te jî hinde ev sehbete nekiriba yanî behsê min e. Tu dibêjî wextek bêt mamosta em li kêşa malî da xilas bibin. Xwedê me bi xwe qenaet me bi xwe qenaet nîne. Rastî. Te qenaet nîne em li malî dê xilas bibîn. Ê pa cenabê te di vîrê. Min qenaet nîne ku rewşa kehreba giştî çêbibît. Heger ma çêbû em ê li malî dê xilasîn wê gavê eve tiştekê zor normal e. Belê. Ez tu zanî bo çi min ekis kir pisyar. Çunku şiyanê xudanê malîdey ne pitirin şiyanê hikûmetekî. Ekîd. Ev arîşe projeyê stratejiyê dewleta ne seyda. Mesela kehrebê yek ji projeyê stratejî ne emûd feqeriyê jiyanê ev roke jiyan hemî ser kehrebê ye. Siheta însanî nûke li ser kehrebê ye. Cihazê te yê fehsê yê nûjdarî, dermanê te, werzişê te, dîtin û xwendina te, înternêta te, peywendiya te, teneffusa te, sariye û germî û îla dimayê zadê te hemî bi kehreb ê evro ke. Kehreb evro belkî dibêjin emûd feqeriyê jiyanê ye. Yanî bê kehreb mihal e jiyan. Vêca ev ji ber hindê kehreb êk ji wan projeyê di stratejîya ye ku ku stînê dewleta yanî dewlet li ser vê êk ji van stîna tê te. mikomkirin û avakirin. Ji ber hindê daxwaziya me jî ya xelkî jî ya hemiya jî pitir girîngî bi vî kertê bête dan, pitir xem xemxorî bête dan, bedîlêt hêzê evroke meselen te gaz pê çênabî tu bi gazê bide eşûrî, bedîlêt hey, gaza hey, bayê hey, bêjim taqa hetavê ya hey. Te bedaîl yanî vê tezra xwe di bedaîla de bikîn û teban ev e kesekî wekî min û yekî dî nabîtin ev e projeyê di stratejî ne. Wek ev e Tirkiye cîrana me ye projeyekê berhemînana kehrebê newewiyê çêkirî. Newewiyê çêkirî sala 2030 dê xilas bît. Nûke min kîrê 2030 kîrê. Bes projeyekê stratejî ye. Belkî dibêjin Hizireka dîrbîn a kirî, ne ber pê dixwe bi tenê. Dîrbîn e, tu zanî kak Bilbil noke tu çend kehrebê berhem bînî daxwazî li ser kehrebê beramber zêdetir lê têt. Çimku geşepêdana civakî ya zêde dibîtin, avahiyê zêde dibin, wesaîlê ku bi kehrebê şol dikin yê zêdetir lê tên, jiyana te pitir ya îhtîmalê li ser kehrebê dikin. Yanî ew ez tiştên bijme de du beramber ya daxwaziya li ser zêde bît hindî tu bi şey berhem. Zor baş e. Ber hindê vê em hizira xwe dîr dîr bibeyn û em bişên arîşa kehrebê çareser bikin û êk ji giringiyê hikûmeta me ew bît, êk ewlewiyata ew bît. Vî Karên destpêkê. Belê, vê mesela kehrebê vê yanî bi cidî li ser bête rawestandin. Zor baş e. Mamosta yek ji biradera dibêjîtin boçî mixtarê di gund û komalgeh û qeza û nahiya kareba wa ya belaş e, boçî ya me ku em li derdorê di muwelîdeyê ne û herhera wê di guhê me de ye, boçî xwedanê muwelîdê belaş nade min. Îzafeyeka dî, di wextekê de bîra min têt yanî heta salê 2001 du sê jî, Ew kesên nêzîkî muwelîdê û ku îzaaca wan hate kirin berdengî, kareba we ya belaş bû, yanî heta çend empêreka çar bûn, pênc bûn, şeş bûn, muhîm kareba wî ya belaş bû. Vê gavê heker em wê karebê belaş deyne ve va mala, tu nabînî dê gileyî jî li ser hewe û ser xwedanên malî de pîçek siviktir jî lê hêt. Yanî her çi nebît her ew mala gazindê li te nakin. Ev e her ahayî kak zanî ev e wekû rênma, wekû mercê di karkirinê yan wekû erkê lijna serpereşt em neşên ser xwe me de ferz kin çunku ev kerte kertekî taybet e wekî min gotiye ser camêriya xwedanê malîdê dimînîn. Hêşta jî xwedanê malîde gelek ji wan e camêr in dene feqîra me yê ten lîst dene feqîra dene xêzanê şehîda dene mizgefta dene qaîd taziya dene qutabxana. Yanî belaş her çend e, çunku berê wextê hikûmetê piştevaniya wan dikir bi dabînkirina kerestê gazwayî lê bi bihayekê kêmtir şê bazarê yanî bihayê hikûmî bêjîn. Tû wextî de ev ev dergeh pitir yê vala bû. Bes piştî Vê gavê hikûmetê jî harîkarî lê rakir. Bizave piştî hikûmetê hew harîkarî jê qet'a kirî îtîmada wan nûke li ser Ser empêra ye û ser empêrekê dua ye û ser rub'a ye wekî dibêjin. Ji ber hindê jî tu neşê serferaz key. Mesela muxtara jî daxwazî kirin di wextekê de wana daxwaz kir komela muxtara ku hindek harîkarî bo wan bête kirin. Xudanê di malê de wekû destpêşxeriyek ji dev xwe. Yanî ew mubadere kir ku kehrebê belaş benê. Û ez dibêjim nûke jî ev ê nêzîkî Muwelîdê Eger daxwazê jê bikin ez bawer nakim bibine mane îlla êkê ne qole bît yê ne xweş bît Xuda nimanî de. Ew jî herê Ew jî ser ser camêriyayî û wijdanawî dimînîtin. Zor baş e. Mamosta demê min her hind bû. Heval û birader we dibêjin heker cenabê te peyveka dîmahî ki hevî tiştê kerem key. Peyva dîmahî ki ez hêvîdar im ew xelk id vê meselê bigehîtin ku danana bihayê empêrî ne biryar e. Ne mezacê şexsekî û du şexsa ye bi keyfa xwe bihayî danîn. Bihayê empêrî tête danan bi gorey hindek hesabata, teb'en ew hesabate ê girtîne li her sê parêzgeha, Duhok, Hevlêr, Silêmanî. Ev e ji layekê ve yanî her yekê gorey saetê ku ew şol diket. Eger ne nirxê yek saet empêrê li her sê parêzgeha wek yek e. Bes dê mînî di kîj parêzgehê pitir bi xwe saetê kehrebe malî de dabîn kirîne dê ciyawazî di vêrê de peyda bît. Ev e yek. Du, Daxwazê dike min ji wan ev ê di li torên komelayetî bê bizanin rastî çi ne, bê binema, bê minema vî xelkî diazirînin, ev xelkî bi xwe birîndar yê hesta wî ya ya westiyay, em hemî di vê qeyranê de ne şûl, ne teîn, ne ewê dî. Teb'en ev em hemî wekî bêjin tengî jî ne. Tu bê kabirayek bê te biazirînî, tu dê kulê dixwe, xemê dixwe hemiya di vî dergehê re peqînî. Her çend heger rastî bin, min gelek carê gotiye wan biradera vê torê komelayetî de va az azirandina dikin. Min ê gotiye dergehê me yê vekiriye bira were pê zanîne bi xwe werbigire, were bizane rastiya babetî çi ye. Dê deme te ez tehemula mesulê dikim. Te çi divêt? Ev e si'r çawa tê te danan dê deme te, bernameyê hesabkirinê dê deme te. Bes bê binema ricayê dikeyn neaxivin. Me jî ji layekê dî ve huşdarî an bêjin we'ya we'ya yasayî ya kêm e. Eger ne maddê 433, maddê teşhîrê yanî yê vê teşhîrê bê binema û bê esas diketin. Uqûbe şeş sal e yanî heta şeş sal e zîndan e. Ciza ye heta 12 milyon dînar e. Em em şên van pêrabûna bikin. Bes me me pê em civakekîn me peywendiyê civakiyê tene me mî ku dutniyasîn. Ez daxwazê dikim ew ê pisyarek hebît, ew ê tiştek li devbî zelal nebît, bi zelalî bila bê Bila bê te vê studyoyê dê zelal Dê bi zelalî bêjî. Mamosta zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî bernameyê bi zelalî de. Xizmet dayne. Zor zor sipas. Bîner û guhdarên berêz yên Badînan Sat yên bernameyê bi zelalî hêvî dikim me zelal kirbît. Zor zor sipas bo hewa ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Bilbil Şêx Ebdullah digel hewe bû ji van e jî zelalên dihatî.